Programa Ekedê dem baş temaşevanên nêja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Îro em li Mêrdînê ne. Temaşevanên nêja di gelek bernameyên xwe de me karê înşaatê anîtbû pêşberî we beşên karê înşaatê. Îro jî em ê lûleyên doğalgazê deynin. Hem li binê ser erdê hem jî li jorê em ê deynin. Lê lûle çawa tê danîn? Çend beşê wî hene, zehmetiya wî çi ye, kedekî çawa tê de heye? Em bikevin nav kar, em hîn bibin karekî çawa ye. Belê niha em ketin nav avahiyê wek me got vê derê îro wê boriyên doğalgazê werin danîn. Lê tiştekî çawa ye em jî êdî dê ketin nav avahiyê niha daîreyek dane. Em ê hîn bin lê çawa ye di serî de em hinekî nas bikin û em dixwazin te nas bikin di serî de hinekî tu ji xwe. Navê me Ledîn e. Belê. Û li vê derê çi dikin, karekî çawa ye, hinekî em wana hîn bikin. Em jê karê doğalgazê dikin û em dixwazin ku hundirê we germ bibe. Belê. Hepkî ji bona haziriya berê nekirina hepkî tadarî heye. Ne wisa hinekî zehmetî ye. Yanî niha serî de bûna wê dema înşaat bû. Ev berê haziriya êna berê kiribana ev qas zehmetî çênedibû. Di nava çar roja de ê bîna gişt xelas bana. Ekîbê me gazê di nava çar roja de 44 heb daîre xelas kirin çûn. Lê niha fayans li erdê ye. Ev fayans hepkî zehmetlî ne. Ji ber ku fayans jî li erdê ye em ê fayansa ez bawer im bişkênin. Ê ku qismin jê radibin, qismin jê tên mecbûr tên şikandin. Ê ku tên şikandin zaten em nûjen dîsa dikin wek berê em çê dikin. Yanî di doğalgaz mirov di malek de dema deyne hem li binê xanî de tîne hem jî li jorê ne wisa? Rast e. Ya binê erdê ji bona avê ya. Ya ku jor de diçê ji bona gazê ya. Xetê gazê di bin erdê de ne derbas nabe. Ji her du cuda ne wisa be. Her du ne wek hev in. Ne wek hev in. Temam. Niha em ê li vir çi bikin hoste? Em ê li gora ku borî derbas bin em ê qut kin wana. Û ew qutkirin dawiya wê ne tê şikandin. Belê. Û boriyê xwe didênin. Û pay wê ne re testa xwe dikê. Ti qaçax maçax tune be, paywenara fayansî dikevî, fayansa xwe çêdikê. Belê. Yanî em bi borî deynin, piştî wî test bikin. Rast. Paşê cardin fayans deynin. Na tiştekî din ev fayans hene, yanî em dişkênin nava fayans. Çawa peyda dikin? Eynî sî bîrebîr tune ne, nêzîk reng hene. Wisa be çiqa hindik bişkênin ew qasî Rast. çêtir e. Belê temaşevan neca em ê dê dê em ê niha bitewrin. Wê hoste dest pê bike ji bişkêne ji vê derê. Em ê jî heyat ji destê me were bikevin nav kar. Bi rastî hinekî zehmetî û kedekî mezin tê de heye. Ka me birêne em ê bi kar bin biceribîn an jî nikarbin. Karê doğalgazê hepkî zehmet e. Surekî di nav însana de ya, di nav malê de ya. Ji bo ku di nav malê de ya ne înşaat in, di zehmetî hepkî zêde dikişênê. Çunkî di çê malê Di nava malê de avayî heye. Ji wêne re hepkî sixintiyê em dikişênin. Ev kêmansiya me halo heye. Ji bona ku di wextê xwe de em heziriya xwe nehdeh sala, 20 sala em nakin, em vê vegerandina paş ew dewam nî dikin. Yosa ku berê hezirî hatibe kirin, di nava dairê de em faza nîv saetê, saetkê îş xedê. Me fayans qut kirin. Ji bona ku zêde tadarî nekê dairê, me fayans li gora ku borî derbas bin me qut kirin. Û fayansê me heta ji me vê em naxwazin ku bişkin, çimkî eynî reng peyda nabin. Heta ji me tê me saxlam radikin. Belê temaşevanên nêja niha me hûn dibînin. Îro me boriyê doğalgazê deynin erdê û jorê. Ji ber wê jî me hûn dibînin me fayans şikand. Ji ber ku berê fayans hatibû danîtin. Piştî ku me fayansa şikand niha cihê boriyê diyar bû lê toza wê jî derket holê, qirêjiya wê jî derket holê. Niha em ê qirêjiya wê paqij bikin. Piştî me qirêjiya wê paqij kir, toza vê derê paqij kir, hêdî hêdî em ê odeyek din de borî deynin. Niha ez jî toza wî paqij dikim. Bi rastî tozekî zêde ye û em niha karê înşaatê hemû beşên xwe zehmet in lê belê bi rastî danîna doğalgazê jî zehmetiya wê heye. Kedekî gelekî mezin tê de heye. Lê di hin avahiyan de beriya ku fayans were danîn borî tên danîtin borî doğalgazê lê li vê derê îro fayans hebûye. Serî danekî xeta kirine. Lê niha em jî paqijê xwe dikin. Temaşevan nêja îro em li Mêrdînê bi karê doğalgazê li pêşberî we bûn. Bi rastî dema ku em ketin nav kar destpêkê de di avahiyekî gelekî mezin de me lûleyên doğalgazê danî. Me li ser çend dayreya xebitî. Di serê de em ketin nav dayreyekî me li wê derê bi desta fayans şikand. Ji ber çima me fayans kişand? Ji ber ku ciyê doğalgazê berê ranexistibûn, çênekiribûn û beriya wê fayans danîtibûn. Me wan fayansa şikand, me delalî xwe şikî paxiş kir. Piştî ku me paxiş kir me qirêjiya xwe xiste torbeyê û avêt. Belê. Niha me fayansa xwe şikand. Hinekî paqijiya xwe kir, derdora xwe jî paqij kir. Elahatîn Uste. Niha em ê çi bikin? Tu ji me re bêje. Niha ji bona kombiyê ava germ û cemidî û ji bona guherê peteka em va boriyê xwe doşemîş dikin. Belê. Em niha boriyê ji bo avê li erdê datînin ne wisa? Ê avê ji bona kombiyê li erdê de derdiçin. Belê. Û ê doğalgazê di jor de diçin. Di jor de diçin. Ev ya çi ne? Yanî borî. Ev boriyê kompozît in ji bo nava germ. Gelekî saxlem jî xuya dike. Ev ne hepkî ji bera boriyê jî saxlemtir in. Ne wisa? Belê. Niha em ya me biriyê jî piçûkayê mezinayî. Belê me xwe gora xwe. Ne wisa me pîvaye. Em ê xwe qeynax bikin makînê. Belê. Ev makîne jî makîna. Qeynaxê ye. Belê germ e jî hinekî. Ez pê bigirim. Niha temaşevan Vî şeklî em di qeynax dikin. Belê. Em zêde nadosînin ji bo ne ku devê neyê girtin. Niha we dît me qeynax kir ji bo ku bi hevda were danîn. Ew ya di nav de dihele ne wisa? Belê. Dihele tu bi heve datînî. Bi hevdu qeynax dibe yanî bi hevdu dibe yek tek Dijde. perçe. Dibe tek perçe. Gêjî û keda doğalgazê gelekî zêde ye bo borî. Bi rastî jî. Lê mesela înşaatekî ku fayans nedanî tuna wê êdî rehettir bûna ne wisa? Te gotibû ji xwe. Hinekî ew jî zehmetiya wî zêdetir dike. Niha em ê çi bikin Alaaddîn Usta? Ev jî ölçüya me gora boriya xurt dikin. Na temaşevanê ji bi rastî hostetiyekî gelekî mezin dixwaze ji ber wê di her beşê de ez nikarim rehetî bixebitim. Lê yanî karekî têra xwe kedekî mezin tê de heye. Alaaddin Usta tu çend sal e vî karê dikî? 20 sal e vî karê dikim. 20 sal e karê doğalgazê dikî yani karê borî dikî. Şê şan tê gene dem dikim. Yani tu sobe tu ji karê înşaatê hemû fam dikî. Belê rast. Çawa ye mesela hûn ji kur peyda dikin van boriya li Mêrdînê heye tuneyî? Li Mêrdînê ev borî tune ne. Bo li Mêrdînê ev borî hene, di vê xarîtê de tune ne. Ji. Ji bo ew av ji derve tên. Belê. Rojekê de mirov dikare dairekî biqedîne? Di rojê de çar pênc heb dairan biqedîne. Dikare biqedîne. Ger ku fayans tune be? Fayans tune be rojê 15 heb daire tên qedene. Baş e. Posta nayê sankî em hêdî hêdî ber bi dawiyê hatin wisa. Hindik me xilas bê. Em belkî westiyan jî wisa. Belê. Tadeya wî keda wî gelekî heye. Tadeya gelek heye, keda gelek heye, yalnız heqê wê kedê nadin. Ne wisa? Qıymetê, qıymetê hosta nizanin. Qazanca wê ne gelekî hindik e. Yani li gel keda wî qazanc kêm e. Rast. Lê ji bo mirov bêkar nemîne û karê xwe dewam bike jî mecbûrî ez bawer im. Erê. Dikin kar dikin. Ev makîne jî pir germahî dide wisa. Erê. Dereceya wî çi qasî ye? Dereceya me 300 e. Niha 300 dereceyê germahî heye dir. Loma gelekî germ e temaşevan ne ew germahî tê niha rûyê min zêde heye. Piştî ku me viya şekir wê biqede ez bawer wisa. Belê. Temaşevan ne jî êdî dê me biqedînin me binê ko çêkir û dibînin ji jor Heya jêrê me çêkir. Hemû daîre binê daîre vî şeklê tê çêkirin. Belê piştî ku me qirêjeyê xwe xiste torbê û kişand û avêt, vê carê jî ciyê ku me ji bo lûleya şikand amade bû. Lûleyên xwe yên ku rengê wî spî bûn, me yek bi yek li gor pîvandinê Me danî ciyê wî binê xanî li erdê me danî. Piştî wî jî me bi xweşikî raxist û em ji wir derketin. Bi rastî di beşa yekem de ez jî ketim nav kar lê belê ji ber ku hinekî karekî teknîkî ye jî car carna ez xebitîm car carna jî nexebitîm bi tenê alîkariya hosteya kir. La borî işte boriyê plastîk ê ku ava gem tê derbas bin em wana bevdû vedikin. Bağlamişî kolektorê dikin, bağlamişî xeta ava germ û cemidî dikin. Ji bona ku av qombî ava germ û cemidî bidê hem daîrê hem bidê peteka. Ew jî ji bona ew jî ji bona gazê ku bidê qombiyê bidê ocaxê artiq tûp ne lazim a. Tûpê ku xelas nabin tênin malê. Dewamlî tûpê wana daymen heye. Sorun namînê. Mesela vega me kaynax xwe xwe newsa. Ez dixwazim viya pirs kim. Em hatin mesela lûleyên doğalgazê ji xwe me erdayî xelas kir jorê bi hev re. Bi rastî xweşikî jî çêbû yanî gelekî baş jî we bi heva danî zeliqand. Niha jî em ê ji jora daîrê çêkin wisa. Jor jî ji bo germahiyê bû. Ji bo ne gazê ye? Ji bo gazê belê. Jêr ji bo germahiyê bû. Av ji bo avê belê. Niha me li vir em çima qaynax dikin? Yanî qaynax perçe perçe tê lûle çawa ye hinekî dikare bêjî? Qismê boriyê derve mecbûr gerek bên qaynaxkirin. Çunkî ji bona deprem çêbe çi çêbe ku hevdu ber nedê. Ji bo ku qeçax meçax tê dernekeve çunkî tehlikelî ye. Gaz tişkî pir tehlikelî ye ku qeçax çêbibe heye bîna biteqê. Mesela derve dema ez temaşe dikim li daîreyekî sankî ew borî hemû yek ye, yek perçe ye. Lê ne wisa ye. Qaynak qaynak dibe. Belê demek ki mirov dikare bîne ziman kaynak girîng e di vir de. Belê rast. Yani kaynak gelek girîng e. Gerek kaynak xweşik bê çêkirin. Gerek qeçax tê çênebin. Ya karê we ji min re çawa tê zanî wisa kedekî wisa ecêb giran tê de heye. Yani mirov hele avahiyekî wisa vî rengê be tu diçî jorê diçî xwarê borî digirî datînî ew dikî gelekî ewka wî heye. Beşî wî hene û ji ber wî jî keda wî zêde ye. Niha ev borî vî şeklê em qaynax dikin wextê nîşan da. Piştî vê ame vê. Vê de qaynax dibin û diçin cihê xwe wana li wê de montaj dikin. Li wê de jî du heb sê heb qaynax çêdibin. Belê. Jî li wê de qaynax dikin xelas dibe. Niha em ê biçin û em ê daîra xwe ew bikin wisa lûlê xwe raxin li wê derê çê bikin. Temam em êdî êdî karê xwe li vir biqedînin qaynax xwe xilas bikin û biçin oste. Tamam. Tamam. Berê temaşevan nêja lûleyên ku li erdê û li jorê li jora avahiyê datînin ne yek in. Lê yê ku li jorê datînin ew ya hesin in. Ji ber wî jî em hatin jêrê li wê derê hesinê xwe ji ber ku avayî rast nîne yanî her ode her cî Ji hev cuda ne. Me hesinê xwe li gor wî jê kir û qaynax kir. Piştî ku me qaynax kir, me hesinê xwe da destê xwe û em derketin avahiyê. Pê temaşevan nêje niha em derkin derketin dîsa daireyê. Me binê daireyê ji xwe boriya lûleye danîtibû. Niha jî em ê ev boriyê hesin hesin e. Em ê vana jorê deynin. Ev ya ji bo gazê bû ne wisa? Belê. Ê çawa bê danîn, çawa dikin mesela di avayiyekî de? Pêşî ji yek borî tê derbas dibin wan qul dikin. Xwe wêna re kelepçeya xwe lê dixin. Xwe wêna re boriya xwe lê dixin û kelepçeya wana tiştênin xilas. Belê. Yek bi yekê çêkin ne wisa? Ê dê dê heya daîre xilas be. Ev daîre na îro yê xilas bibe ez bawer im. Ê xilas be. Belê. Piştî ku ew çê Di nava saetekê de xelas dibe. Piştî ku boriyê xwe hemû danî dawiyê çi dibe? En dawî dawî. Dawiya wê na dimîne îşê abonê projeya wê na. Ê kontrol jî tê kirin ne wisa? Kontrol jî em dikin û bi gaz kir mesela em kontrolê dikin. Dawiya wê na em gaza wê na diberdin îşê av me namîne. Diqede ne wisa? Walla karekî têra xwe zor bû lê belê. Karekî kedayî zêde bû. Em jî îro gelekî westiyan. Temaşevan nêje bi rastî hinekî karekî ji bo me gêjiya wî gelekî hebû. Em jî hinekî westiyan lê karkerên ku li vê derê dixebitin kedekî gelekî mezin dan îro. Piştî ku me jî boriya danî wê karê me biqede. Ew jî cihê ku borî tê derbas bin mesela cihê ku zerer ne digihê deverkê borî dê derbas bê estetîk açısından tişkî wilo xweşik bê xuyakirin di ku dê de derbas bê em wê dîqet dikin. Estetîk açısından çimkî önemlî ye. Zêde bera goze çarpinç neke. Ji bona ku bêmreseyî xuya neke jî ew plastîk qilif tê derbas dikin borî ji bo ku cêra mêran jî dwara de hebe axsamî jî boriya nebe. Wî şikî çêdibe, kelepçe xwe lê dixin û borî îlaçlî zaten çêdibe, dîşlî ne. Qazanca wê na ji bona ku îş li Tirkî zêde nemaya, hebkî kêm e. Malzeme dewamlî biha ne ema qazanca kar dewamlî hindik e. Ne ne ku wek tîcaretê ye, ev bîrebîr dibe îşçîlik. Ji bona wilo hebkî karê ne hindiktir e. Axirbe îşê me ser sanayi, endüstriyel sanayiyê ye. Sala 2000 2000 me dest pê îşî kiriye. Axirbe demir çelik fabrikası, süt fabrikası, rafine, santral, axirbe em va îşa dikin. Me got me bên ji memleketê xwe re xizmetê bikin. Ji bo ku ji memleketê xwe xizmetê bikin me dej va karê dî me ara dayê, me dejê bernedaya. Me ara dayê em ji niha ji memleketê xwe re xizmetê dikin. Piştî ku me hêsnê xwe bar kir û em derketin avahiyê vê carê jî li wê derê bi rastî hostetiyekî gelekî zêde dixwaze. Li wê derê hosteyek din kete devrê û li kata jor Hesin hemû xiste ber hev du û wana bi hev da danî. Piştî ku hesin bi hev va tê datînin, beşa herî dawî jî kontrol e. Li wê derê kontrol tê kirin ka rast hatiye çêkirin, delal xweşikî ew hesin bi hev va hatine girtin an jî nehatine girtin, piştî wî jî ew kar diqede. Temaşevan nêja karê ku îro me bi hevdu re kir û ez jî ketim navê bi rastî gelekî kêdekî mezin hebû. Bi rastî gelek bernameyan da ew hemû kar yê ku me derxist pêşberî wê kedek nav de hebûn. Lê belê karê înşaatê ku mirov dikeve navê înşaat be û ew qirêjiya wî, toz û terpela wî gelekî gelekî mirov aciz dike. Ev karên ku me îro lûleyên doğalgazê jî raxist dîsa vî şeklê bû. Heya ji destê me hat em ketin navê lê wek me got karekî teknîkî bû. Carna ez ketim navê, carna jî min têne temaşe kir. Lê heya ji destê min hat ew ket me xwest em nîşan bidin. Bi rastî kedekî pîroz didin lê li gel keda wî qazanca wî jî kêm e. Me jî hewl da em vî karê, karê lûleyên doğalgazê bînin pêşberî we. Di bernameyek din de, di karek din, di warek din de em ê car din pêşberî we bin.